Dem baş dirûd û rêz bîner û guhdarên hêja. Li rojeka wekî evro hawlatiyekê mezlûmê devera Barzan yê gundê Gîzê bi biryara Sîdat Barzanî dihête kuştin. Min bi fer dît kurtiyekê li ser vê qeziyê şirovekê li ser bidem. Lewra wekî bêjîn peyamekê li ser vê qeziyê ku hemî Barzanî û gelê menteqê, gelê devera Barzan haydar in. Ji ber ku mêjûya rasteqîneya binemala Mesûdî, Mesûdê Pepûleyê Muqedesê Nûraniyê bêgunehê bêtawanê feqîrok, mêjûya wî û mala wî, birayê wî rast bibîteve. Ev qeziye li rojekî wekî evro qewmiye. Wek evro nehî şeşî li 2007 mêjûyeka rasteqîne û heqîqiya vê malê ye. Kuştina hovane ya bi biryara Sîdad Barzanî rûdaye li rojek wek evro. Sedîq Hesen Barzanî. Sedîq Hesen Gîziye, Barzanî ye ku bi şêvek hovane nûke dê bêjim çawa dihête kuştin. Ev kuştina wî bi biryara Sîdadê dibît. Sîdad Mela Mistefa Barzanî, birayê Mesûd Barzanî ye ku biryara piştî mirina Mesûdî wekî diyar bibîte merce. Şûngirê wî ye yanî li gorî xwe axiftinê hosa têne kirin ku şûngirek wekî cihê wî dabîtin bête nasîn. Sedîq Hesen Barzanî xelkê gundê Gîza Barzan e. Nêzîkî 40 sala pêşmergê mala Barzanî bûye, partî bûye. Her du binav şoreşên Eylûl û Gulan û filana beşdar bûye. Kesekê hejar û mistmend û bêderamet e wekî gelek xelkê mezlûmê devera Barzan. Yanî hemî temenê xwe tevavî bi pêşmergatiyê ve derbas kiriye, bi pêşmergatiyê borandiye. Demê salên 2007 hemî dizanin dergehê sinûrî û filan û pazirganî û mol û pol û ba ticareta neft û filanê nebû. Rewş geleka xirab bû wî demî heta ji ber Tirka wî demî yanî hêzên şoreşgerên Bakurê Kurdistanê ku li başûr hene hizir dikin bi dumahî hatîne kutahî pê hatiye wisa hizir dikin heta ku 2008 jî hêrişê tînin ku hela esas tê xira safî ken û xilas ken. Êdî hewceyiya xwe bi Mala Barzanî nedidîtin. Li Wikileaksê jî wî demî hindek babet belav bûn 2012 wan dema gelek tişt ser Wikileaksê me xwendin ku Barzanî çend tika û rica li pol li Brêmer diket ku hêvî jê kirîne daxwaz diketin rêkekê bibînin digel Erdoganî û digel rejîma Tirk û dergehekî vekin û em danûstandinê bikin. Gotinê wezîrê wî demî yê derveyê Tirkiyê û lêdwanên dewleta Tirk belav dibin ku em gel serok eşîra narûnê. Û çi qîmeta wan jî nîne. Serok eşîra em gel wana siyasetê nakin û têkeliya wan nakin. Bi vî rengî derbirîn kiribû û rast axiftinê wî jî hatine belavkirin li Wikileaks de. Me şûl bi vê qeziyê nîne. Meqseda me ew e rewşa darayî û madiya xelkê bi taybet pêş û mêşmergî di mala Barzanî hema wêran bû. Baş ez agahdar im, ez bi xwe li wê deverê bûm. Xelk gele hejar bû, neçar bû debara xwe bi dara biket, bi bi yanî qerebûya mûçey bi çi biketin, yanî çi bixwit, neçar dibû ber bi dara diçû, tiştê siruştî û ravê û wisa diçû. Lewa Sedîq Hesengîzî jî digel hindek kesa diçîte nêçîrê, bo debara jiyana xwe diçît. Ew digel sê kesa, sê kes digel de bûne. Serdar Mizîrî yê Mêrûzê, Ne'man Mizîrî û Meqsûd Dêzûyî û nêçîra xwe dikin, nêçîrê dikin. Guwaya pazakî kaç dikujin. Meqsûd dîf hêstirekê diçît ji bo ku neşên biben û balê nekêşît, bişên bi xwe nihênî ve veşêrin, debara jiyana xwe pê bikin, biqetînin. Karekê rewa nîne. Bes tawana wî nebe we tu welê bikey. Dîf hêstirê çin guman dikevîte ser û pê dihesin. Hakim şer'it miletê Kurd agedar dibît Sîdat axa. Pê haydar dibît grûbekê tinêrte wêrê hukm û dadgeh û yasa hemî ew in yani çi tiştê dî nîne. Heta nûke jî hinde şikl û şano hene bes. Heqîqet yasa û şer û hukm û dadgeh hemî ew in. Piştî nêçîra Paskîvê eşkera dibît Sîdat biryarê dete kesekê bi navê zelamekê xwe yê bi navê Hemkê Hemkê Rêwî Şêrwanî ye. Tinêrt mefrezekê tinêrît mefrezekê tinêrte wî cihî û biryarê didetê ewî Sidîqî her li wî cihî ne bi fîşeka ne bi çi şêwa nekujin bi kevira bikujin. Bi tezîb, bi eşkence bikujin. Biryarê denê bi eşkence dikujin. Gorî derbirîna yên ku dîtî, Sedîq hawar diket, diparêt, nalît, rica diket, kevîte ser bextê Mela Mistefa, bextê Şêx Ehmed, pîrozî, qudsiyeta hemiya tînte meydanê, fayde naket. Yanî hemkê rêwî gorî biryara Sîdadî dikene çalekê de, û di nav çalê de kevirbaran dikin û nalîn û hewarêt wî zecêt wî esmana dihejînît. Dilê kes ji wana narehemît. Dî vê bûyerê Sîdat Barzanî piştî kuştina Sedîqî bangî birayê wî dikin. Birahîm Hesen e navê birayê Sedîqî. Birahîm Hesenî gazî diket bi tundî diçîte ser û te maf nîne bi hîç şêwekê vê mozayê li çi erda vegerî û biaxivî heger dihêye zimanê te birîn lingê te şikênîn. Tehdîd diket bi tundî. Bi vî rengî yasaya mala Mesûd Barzanî li rojeka wekî evro nehî şeş tête cêbecêkirin li 2007 ku bê hîç lêpirsînek bê hîç dadgehek ya hîç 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 wisa tezîb ev e yasa mala Mesûd mala Mistefay ev e mêjûya mala Mesûdî ye. Ev e mêjûya ta durustahî mêjûya wan e. Ew jî bila bikene yanî tabloyek, heqîqet ev e tabloyeka geleka girîng e. Di vê monumentê de bimînîtin. Yani ewa ku gotî mêjû divêtin nehête çawaşekirin, mêjû wek xwe bête nivîsîna, ha ev e mêjûya rastî ye. Mêjûya heqîqî ev e ye heke tu dixwazî bi durustî bête nivîsîn, bête dariştin. Ev e me got da nehête ji bîr kirin. Tiştek dî jî min du berî du roja vîdeoyek min tomar kir. Hecî Kovan heye, kesek çalakvan e, neçar koçî derveyî welatî bûye. Misilmanekî pûjdan û derbirînê wî li ser helwîstê wî, li ser bêdadî û hikûmeta kartonî gelek axiftin û derbirînê wî hene, live hene. Berî sê çar sala grûpeka çekdarî yê asayîş û parastinê bi ser mala Hecî Kovanê de dikir. Û babê wî yê Hesenî, Hesen Bacilorî ku kesekî temen 90 salî ye, teqrîben çavê wî kore dikin, eşkenceyeke zir giran lê dikin, serê wî ji dikênin, pir pîs tête eşkencekirin layê hêzên asayîş û masayîş û yê mala Barzanî. Ev însanê 90 salî, temen 90 salî her kesê bela jê vekiriye, wisa şkence dikin. Dayika Hecî Kovanî hewar çite ser ku cenazeyê Ragirîtin pêşayîka wan bigirî dayika wî ku 80 sala temenê wî ew ê jî şkence dikin. Eşkence dikin wî jî diqutin pîs diqutin. Xwişka Hecî Kovanî ku çite hewara dayik û babê xwe wî jî diqutin. Wî jî eşkence dikin. Hemiya wê malê wê şevê jin û pîra kala pîstirîn şêwe eşkence dikin. Hîç qanînek, hîç yasayek jî hîç tiştekî nabêjte van. Ev hemî bi xwe bi xwe yasan e. Bi xwe qanûn in, hakim in. Wisa dikin. Îtir ev e rêbaza muqeddesa mala Barzanî ye ku ne pîrt nasît, ne jin nasît, ne zarok nasît, ne wijdan, pêşmerge, 40 sala di rikêva wan de şer kiribît, çi kiribît nîne. Ev e ya şer'ê wan. Hecî Hesen êk heftiyê li nexweşxanê dimînît. Yek heftiyê temam di nexweşxanê ve dikevîtin. Tenduristiya wî teqrîben navegerît. Ev e min got ji ber ku babetek zor mêjûyî ye û nabît bête jibîrkirin û heta divêt salveger jî bo bêne nûkirin ku sala roja wê jî li şeşê Nîsana 2019 ye. Ev e rastiya mêjûya vê binemalê ye ku kêlî bi kêlî hatiye nivîsîn û qet nahête jêbirin. Bila Mesûd û kurê xwe her wek qudsiyeta li Barzan û Akrê û nav govêt Haspa û bû şêxêt Îmaratê û wana bila xwe nehilavêjin. Ewan qudsiyeta neşên wê diçêken. Qudsiyeta wan destê me de ye. Em mêjûyê dinivîsîn û tarîx nahête jêbirin. Mehalê mumkin e bi xwîna xwe eke me nivîsî em dê nivîsîn. Dirûd û rêz.